Di salên beriya niha de rêjeyeka zor ya xelkê devera Amêdiyê karê xwedankirina mer û malatî dikir û rûberekê berfireh ji bo wî karî hebû, xelk dişiyan mer û malatê xwe li çendîn cihan bi xwedan bikin. Lê di niha de ew erdê pêtivî nemaye bo xwedankirina mer û malatî. Gavê her kesekî erdê xwe hîsîr ma kirê ya zad kirê. Vê gavê êkî ji me neşê mesela bi xwe çor paza xwe dan ke wan haşa hezîrê çor çêla xwe dan ketin dê kî vebe. Hema bibe vara berê xwe bide xelkê erdê xwe xirrî sîr me dikir yê zad kirê. Yê dikirine meşrû, yê dikirine mezre. Hema bê şûl yê sîr me dikirê. Belê bi Xwedê ma ber pê me yê teng bî em neşê bi xwe Ne pazî xwe dan ke, ne heywana xwe dan ke. Govê jî rastî gundê me bû hindê gelekî baş e. Yanî heywan hebît, pez hebît, çi diro bît dê berdenê, dê ewê dî bît. Bes yanî bû xanya û filana weno ke nav erdê wan çêken rastî. Illa lê bikirin poreke filanekê. An jî mirovê wê bît yanî bêtî bi xwe ava kir. Hewlatî û xwedanên merûmalatî dibêjin, Pêdivî ye cihên xwedankirina merûmalatî di cuda bin ji cihên avakirina xanya û baxçan. Me hemiya pez û heywan mişe me hebî, bi wer bike heta heta hizor serê pezil gundê berçî hebî. Mer ayî be fire bî û kesî nedigot pezî ne bevêrê û ne bewêre henê ebet yanî mer ayekê be fire hebî. Bes vê govê ne, vê govê mesela ez yê hol xûş im, Ez ê çime serê girekî dê xaniyekî lê ava kem û aheng mer'ayekê befire dê xirê dê mişebe kem, sîma kem, dê girim. Yanî hemal menteqê xirî welê hatî, ne mesele li dev me tinê. Hemî cihekê tu çi yê, her cihekê tu çi yê, here berê xwe bidê. Xirî mişebe kirî cihê pez û heywanî lê nemaye. Di niha de xelkekî kêm karê xwedankirina mer û malatî diket û cihên berfireh û taybet bi vî karî ve gelek kêm bûyne. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.